Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Mesûd Mistefa Barzanî roja duyê Adara 1969an li gundê Dîlman yê girêdayî qezaya Çoman li parêzgeha Hewlêrê ji dayik bû. Beşê herî zêde di jiyana xwe ya zaroktiyê de jî li penaberiyê li Îranê derbas dike. Xwendina amadeyî jî li Rojhilatê Kurdistanê temam dike. Xwendekarekî gelekî zîrek û jêhatî bûye. Sala 1992an ji bo kurseke îngilîzî diçe Brîtanya. Piştre jî li paytexta Amerîka li Washington li zanîngehê zanistên siyasî dixwîne. Bawernameya master jî li ser aştî û çareseriya nakokiyan li heman zanîngehê bi dest dixe. Serokwezîr Mesrûr Barzanî ji ciwaniya xwe ve tevlî karê siyasî dibe, dibe pêşmerge. Sala 1988an beşdarî şerê Xakûrkê dibe û bi xwe vîdeoya wî şerî jî tomar dike. Sala 1991ê beşdarî serhildana gelê Kurdistanê bû û dîsa jî bi kameraya xwe wêneyên serhildanê digire. Piştî xelaskirina xwendinê êdî zêdetir tevlî karê partî bû. Di kongreya danzdan ya PDK de sala 1999ê weke endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê tê hilbijartin. Di heman salê de bû Rêveberê Giştî yê Ajansa Parastin û Hewalgiriya Kurdistanê. Piştre sala 2010an weke endamê Polîtbîroya Partî tê hilbijartin. Di heştê meha heftan 2012an de jî bi pileya wezîr bû şêwirmendê Encûmena Asayîşa Kurdistanê. Êdî ewlekariya gelên Kurdistanê kete ser milê wî û serpereştiya ewlekarî û hewalgiriya Kurdistanê kir. Mesrûr Barzanî karekî din baş kir. Di serdema rêveberiya wî de jinan bi awayekî fermî cihê xwe di nava dezgehên asayîşa Kurdistanê de jî girtin. Di dema şerê DAIŞ'ê de Mesrûr Barzanî roleke gelekî mezin di parastina aramî û asayîşa Başûrê Kurdistanê de lîst û jiyana xelkê di nava wî şerê mezin de di aramiyê de parast û Encûmena Asayîşa Kurdistanê jî gelek planên DAIŞ'ê hem li Kurdistanê hem jî li derveyî Kurdistanê eşkere kirin û hilweşandin û gelek grûpên girêdayî DAIŞ'ê de jî roleke mezin lîst. Encûmena Asayîşa Kurdistanê bi zanyariyên xwe yên hewalgirî yên hûrbîn hevkariyeke berfereh bi hevpeymaniya navdewletî re li dijî DAIŞ'ê kir, weke destnîşankirina bargehên DAIŞ'ê ji bo bombebarankirina wan û encamdana gelek operasyonên emnî bi şêweyekî gelekî profesyonel û serkeftî birêve bir. Sala 2005an Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî damezrand û ji bo alîkariya koçber û penaberan hem di nava Kurdistanê de jî hem jî li derveyî Kurdistanê alîkariyeke gelekî mezin wê dezgehê pêşkêş kir. Alîkarî gihande Kobanê, gihande Wanê li bakurê Kurdistanê wê dezgehê. Mesrûr Barzanî di dema nivîsandina destûra Iraqê de jî hevkar û alîkarekî gelekî zîrek û jêhatî bû ji bo Serok Mesûd Barzanî li Bexdayê. Di kanûna 2013an de bingeha Zanîngeha Amerîkî li Kurdistanê li bajarê Duhokê danî, damezrand, niha jî serokê emîndarên wê zanîngehê ye. Roja sêyê kanûna 2018an ji aliyê partî ve PDK ji bo posta serokwezîrê kabîneya nehem ya Kurdistanê hate destnîşankirin. Roja 12 Hezêrana 2019an jî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve ji bo pêkanîna kabîneya nehem bi merasîmeke gelekî mezin hate erkdarkirin. Mesrûr Barzanî zewicî ye, bavê sê kur û keçekê ye. Ji bilî zimanê Kurdî baş bi Îngilîzî û Farisî dizanê, Erebî jî baş dizanê. Serokwezîr Mesrûr Barzanî ji sporê jî baş hez dike. Berê êrişberekî jî hatîbû di lîstika futbolê de. Baş gol davêtin. Lê niha zêde mecalê nabîne di futbolê de ji bo ku bilîze. Bêguman futbol zeman dixwaze. Lê ew weke bavê xwe Serok Barzanî pir ji xwendinê hez dike û bê navber jî pirtûkan dixwîne.